Şehîd namîne! Şehîd namîne! Şehîd namîne! Hevalên hêja em ê bînê ku Amade! Rast! Amade! Çek! Serbi! Silah! Bir! Silava şehida! Di şexsê Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîşê, di şexsê Şehîd Ziyad de tevayî hevalê wî bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Îro li vir 21 leheng ku me dikarî bispêrin wijdanê xwe, me dikarî bispêrin exlaqê xwe, îro li vir 21 bexçikê dalgehê dayikan, îro li vir 21 malzarokên dayikan yê ku karîbû fermandara biafirînin, yê ku karîbû xuliqdaran biafirînin, yê ku karîbûn li hemberî hovîtiya serdemê careke dî têrdestanên lehengiyê bidin. Me li Rojavayê Kurdistanê qelen daye qelen. Me li Rojavayê Kurdistanê xwîn daye xwîn. Me li vir soz daye ku di axa xwe de hetanî nefesa dawî ku em bi qasî hêsirê dayika bin. Em bi qasî hêviyê zarokê şehîda bin. Em bi qasî lorîka bavekî ku dersê wî dilerizê û ji bo azadiyê dipakê. Li vir me soza wê daye wekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn 23 şehîd, 15,000 şehîd ya li ser milê me keda 15,000 şehîd e. Ya li ser liyê me keda dayikê şehîda ye. Ya li ser milê me keda milîtanên di bin çekê de ye. Em serbazê malbatê şehîdan e. Em şagirt û xizmetkarê axa welatê xwe ne. Vê sahê tacîdar dikin bi 23 şehîdan. Şehîdê Helebê Fermandar Ziyad û hemî hevalê me fermandar in, qomîtan in, milîtan in. Lê wek dê û bavê şehîda soza xwe her şehîdekî dema em destpêrin axê em soza xwe vê re nû dikin. Em dibêjin di gora xwe de rehet razên. Ti kesê nikanibê. Fikr û felsefa Rêber Apo ji serê me derxînê. Ti kesê nikanibe pişta dê û bavê şehîda bi erdê de, xwişk û birayê şehîda bi erdê de. Di dîroka dinyayê de tune ye. Dema zarok ji dayika xwe dibe, navê şehîda lê dikin, wê zaroka mezin dibe, dibe şoreşger û di şoreşa Rojava de şehîd dikeve, serê çiyayê Kurdistanê şehîd dikeve. Ji ber wê jî bila tu kes ne hikûmeta demkî û ne jî hikûmetê dinya alemê ê xayîntî li me kirine, ê gotine. Qesedê helîfê me ye. Piştre jî xiyanet li Qesedê kirine, li hêza hundirî kirine, li me kirine, li dewa bavê şehîda kirine. Ti kesê nikanibê me ji riya me bi dûr xwînê, me ji felsefa şehîda bi dûr xwînê, ji xeta berxwedanê bi dûr xwînê. Em hemû axaftin, radiwestin, bê wate dibin esas rastî li beramberî rastiya şehîd. Ji ber vê. Di merasîmê 23 şehîdan di 21 ji wan şehîdên berxwedaniya Eşrefiyê û Şêx Meqsûd, tevayî şehîda li beramberî wan bejna xwe ditewînin û dibêjin hûn pêşengê me ne, rêberê me ne, hûn in yê ku li ser şopa we em ê tekoşînê berdewam bikin. Û silav û rêzên xwe ji bo tevayî malbatên şehîdan, bi taybet dayikên şehîdan, zarokên şehîdan, xwişk û bira û bav û malbatê şehîda bi giştî wan silav dikim û dibêjim, Gîro roj destkeftiyek me heye, gîro roj em ana bi hev re merasîm çêdikin. Û xebatên xwe berdewam dikin, dîsa bi saya van şehîdayê. Taybet berxwedaniya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kete dîrokê. Bi tîpên zêrîn hat nivîsandin. Di pêşengiya Fermandar Ziyad, Denîz û hevalên din de. We teva silav dikim û vê dibêjim, rast e em însanên xwe yê herî hêja şehîd dibin, cangoriyên gidibin ronayî ji bo me tevan di rojên tarî de em wan pêşkêş dikin ji bo bigên azadiya xwe, ew e qelenê azadiyê. Lê di encam de em ê bi ser kevin û em serkeftî ne. Em şehadeta Şehîd Ziyad li we pîroz dikin û bi taybet li gelê Efrînê. Em sersaxiya ji malbat û hemû cengaziyê ku bi Şehîd Ziyad re li Şêxmeqsûd berxwedan kirine, gihîştina asta şehadetê. Di zaroketî.